Mirovekî pirê bêxîret hebûye, tu cimol be ber tandîrê nerabûye. Got hindî jî koyê gotiye kuro navê dayîna silkû vêce ber tandîrê tu nerabûyî şerm e derkeve derve got nexêr. Got cayekê jinkoyê got kode çêkirine dirêjke biriye derve li vê dûrine nokdeyê de û te silko kode diborin ka here kodon here kodon û kiriye neke ku silkû şikondayê dîsa nebûye. Du kodê nokdeyê rotine rotike molve. Gurû cayê ku silko xwedî tu biçî filan derê çimlekçî heye hingo firoxê berî ox çêdikirin çimlek bî çêdikir tu biçî ji me re du diyom çirî bînî. Gu silkû gavin ku xwedî tu tu biçî tu bî molê ve derkevî. Silkû ji mol derê xist. Silkû ji mol derê xist. Berê silkû dora çimlekçî. Çû du dîskê spehî çirî nanî. Nanî kuncê molê. Kuro gu silko gu çiya gu jinê bêştî. Te gotê ka çiqo xwê bo vêjnewî çiqo bo vêjnewî. Na wala min a gotiye jinekê. Çi bêjimê? Got hera zû bêjî poşê were. Got çû çû qosê ko çend saetan rê çû çû rex çimlekçî got te xêre tu hatî çi? Got bira got te dîzik dane me û çimlek dane me. Got te ne ko çiqa xwê bavêjneyî çiqa bavêjneyî. Kuray mol mi tam hakkı bovêjey hakkı bovêjey xwê wî çiye? La gu kete devê sirku. Kete rê berê xwe do mola xwe. Gurê ve bêje hakkı bovêj newî hakkı bovêj newî hakkı bovêj newî hakkı bovêj newî. Ku fikirê dewate jûra tê büyük berbik sorî û mile sorî jûra tê gu berbîkê serkiniye berbîk jê bi rexê hestî gu bêje heqo bovî newî heqo bovî newî heqo bovî newî heqo bovî newî gu guhanê temîz qutan kuro çend quti gu ev sebo bêje ho berbîkê ho bîkê lê dan kuro gu ez çi bêjim mal mîratan gu bêje xwedê ke ho şoyane bi xwedê ke wiha her her dawet bi şoyane bi ho bi xweşî bi gu boş ew jî bîr kir xwe xwê bîr kir gu xwedê ke ho her her ho dawet bi her her ho şoyane bi her her ho dawet bi her her ho şoyane bi Gu qederekê çû qasê sê çar saetan çû guhareyekê di bi getê cenazeyê tê bene ziyaret. Gu ber meyêtê serkîne ber tobîtê bêje Xwedê ke her her bi ho şoyane bi her her bi ho dewat bi her her bi ho şoyane bi her her bi ho bi. Gu guhanê wî temîz kuro gu ez çi bêjim mal xiraban. Kurê kerê gu bêje Xwedê rehma xwe lê ke Xwedê xefirîne tu çi bêjî. Xwe tona xwe xwar got Xwedê rehma xwe lê ke Xwedê xafirîne çû. Giha binê ewekî binê gundekî bi kirtî du sed şer dikin saekî yê dixeniqon du sed sekinî got jê Xwedê rehma xwe lê ke Xwedê xafirîne gundî jî dibêne Xwedê rehma xwe lê ke Xwedê xafirîne kuro got tu çi dibêjî ê got Xwedê rehma xwe lê ke Xwedê xafirîne got gonê tu hebe derim kuro got saye tu çi dibêjî Xwedê rehma xwe lê ke Xwedê xafirîne. Çi dibêjî kurê çerê? Neyse kuro ku ez çi bêjim? Ku bêje van son ji hev vekin cehnime here. Van son ji hev vekin. Ku bêje van son ji hev vekin, van son ji hev vekin, van son ji hev vekin. Çû peyda çû. Qederekê çû bike binê gundekî du mazinê gundil hev de yê mixtor e mazinê gundî ye. Gul hev didan xwîn serê hev de wîne xwe ku beran sekîne bêje Van son ji hev vekin, van son ji hev vekin, van son ji hev vekin, van son ji hev vekin. Gu fişarê xwe berda guhana silqû gu temîz xwe tan. Kuro gu ez çi bêjim gu ziqumê bije cehme here malê xwe kurê çerê gu tu çi dibêjî gu. Neyse têr qutana xwe xwar xwîn serê silqû da hanî silqû çû nav dera milbexê de jinkê û got ev gûtê wey nele dê bavê te bi gu mala min xirabî weleh gu min gûtê min bîrkê çû. Êdî ez tu derê min neçû gu rûnişte xwe la jinkoyî serî temîz kir ew kir guhana mirozê xwe xwe dê me jî kir.